Ez mamaya di hikmeta xwedê de, kurmanc di devleta dinê de. Aya bi çi hewî mane mehrûm, bil cümle ji bo çi bûne mehkûm? Gerdê hebiya me padîşahek, layiq bidiya xwedê kulahek, tayîn bibiya ji bo wî bextek, zahir vedibû ji bo me bextek. Hasil bibiya ji bo wî tacek, elbet dibû ji me jî revacek. Remxwarî dikir li me yetîman, tînana derê ji destê leîman. Galib nedibû li ser me ev rûm, nedibû ne xerabê destê bûm. Herçî birî şûrê destê himmet, zebt kir ji xwe re bi mêranî devlet. Gerdê hebiya me îtîfaqek, vekra bikra me înqiyadek. Rûm û Arab û Ecem temamî hemiyan ji me re dikirin xulamî. Tekmîl dikir me dîn û dewlet, tehsîl dikir me ilm û hikmet.